RK silav li we bin temaşevanên birêz bultena taybet bi Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê dest pê dike û ev jî ser nûçe ne. Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya pîrozbahî li Mesrûr Barzanî Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê kir. Zincîrek teqîn her du bajarên Efrîn û Hesekê hejandin di encamê de kuştî û birîndar ketin. Şandeyê Navdewletî ji bo Sûriyê dibêje, di demeke nêzîk de wê li hev kirin ji bo avakirina komîteya destûrî were kirin. Human Rights Watch daxwaza qerebûkirina qurbaniyên sivîl li Sûriyê ji Hevpeymaniya Navdewletî dike. Belê temaşevanên hêja berî ku ez dest bi bultena xwe bikim niha jî nûçeyeke lezgîn gihiştiye ber destê min ku li bajarê Qamişloyê Rojavayê Kurdistanê teqînek hatiye rûdan li gorî zanyariyên taybet ku gihiştine ber destê ARKê li taxa El Wusta li bajarê Qamişlo teqînê rû da. Hîna ziyanên teqînê nehatine zanîn. Ew teqîn beriya çend xulekê hatiye encamdan. Temaşevanên hêja wek ku li ser ekranê arkê diyar dibe, ev jî teqîna ya ku beriya çend xulekê hatiye encamdan li taxa El Wusta li bajarê Qamişlo yê Rojavayê Kurdistanê. Ev wêneyên ku li ser ekranê diyar dibin, wêneyên taybet bi arkê ne. Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya di name pîrozbahiyekê de bi navê Pîlotbîroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya û serkirdayetî û kadir û cemawerê xwe yê niştîmanperwer pîrozbahiya Mesrûr Barzanî Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê û miletê wê li ser wergirtin û destpêkirina Serokatiya Hikûmeta Herêma Kurdistanê kir. Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya pîrozbahiya Mesrûr Barzanî Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê kir. Îro Pêncşemê pazdehê meha heftan 2019 Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya di nama pîrozbahiyekê de bi navê Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya û serkirdayetî û kadir û cemawerê xwe yê niştimanperwer pîrozbahiya Mesrûr Barzanî Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê li ser wergirtin û destpêkirina Serokatiya Hikûmeta Herêma Kurdistanê kir. Di nameya pîrozbahiya PDK-Sê de hatiye, Berêz Serok Mesrûr Barzanî, hilbijartina cenabê we ji bo Serokatiya Hikûmeta Herêma Kurdistanê di vê qonaxa giring ji dîroka gelê Kurdistanê de pêwîstiyeke gelek wateyan destnîşan dike û giringiya rola we di pêkanîna xizmeta Kurdistanê û miletê wê de dide xuyanî. Bi awayekî zelal, rastî û pêşketina projeya netewiya Kurdistanê ku bingeha wê Barzaniyê Nemir ava kir û Serok Mesûd Barzanî serokatiya wê dike. û referandoma dîrokî di 25 Eylûna 2017 de baştirîn nimûne ye li ser tê xuyanî. Polîtbîroya PDK-Sê serbar kir, Dema em wekû PDK-Sê berdewam piştevanî û piştgirtina we wekû serokatî, hikûmet û partî dikin. Ew yek ji baweriyên me yên bihêz, bi rastî û hêza rêbaza Barzaniyê nemir tê. Rêbaza ku me bi were li ser kar û xebatê ji bo bidestxistina hêvî û armancên gelê Kurd nek bi tenê li parçeyekê, Lê li her çar parçeyên Kurdistanê ta li derveyê Kurdistanê digihîne hev. Di dawiya nameya pîrozbahiyê de Polîtbîroya PDK-Sê got, Birêz Serok Mesrûr Barzanî, em dubare pîrozbahiya we û miletê Kurd li Herêma Kurdistanê nû dikin. Çaverê ne ku diriya we û serkirdayetiya Partiya Bira ji me re, Partiya Barzaniyê Nemir, Partiya Demokrata Kurdistanê re û Serok Mesûd Barzanî, pêwendiyên partiyên me û hemî partiyên li ser rêbaza Kurdîniyê, rêbaza Barzaniyê Nemir bihêztir bibin. Û kar li ser rêya xebatê ji bo azadiya gelê Kurdistanê pêşketina wê berdewam be. Silav ji giyanê pakrewanên Kurd û Kurdistanê li her çar parçeyên Kurdistanê. Silav ji bo pêşmergeyên qehreman ku bi şanazî beravaniyê di ber doza gelê Kurd de dikin. Silav li giyanê pak yê Barzaniyê Nemir, bavê netewa Kurdiya bilind. Li navenda Efrîna Rojavayê Kurdistanê li taxa Eşrefiyê li ser riya Basûtê teqînek bi hêz rû da. Di encamê de bi dehan ji welatiyên Ereb û çekdaran birîndar bûn û heta niha jî hejmara fermî ji qurbaniyan nehatiye diyarkirin. Di dema danê sibê de ji roja Pêncşemê teqîneke bihêz li navenda bajarê Efrîna Rojavayê Kurdistanê çêbû û bi dehan navbera jiyanjidestanê û birîndarbûnê hatin tomarkirin. Ji dereke taybet ji Efrînê ji dezgeha Arkê re ragihand ku teqên demjimêr 9:50 xulekan de li taxa Eşrefî li ser rêya Turindê çêbû. Heman jê derê tekez kir ku teqîn di encama teqîna otomobîleke bombirêjkirî. hate encamdan. Ji bilî qurbaniyan ziyaneke mezin gihîşt mal û milkên welatiyên Kurd. Ji aliyê xwe ve jêdereke agahdar ji Nexweşxaneya Leşkerî ya Efrînê da zanîn ku zêdetir ji 10 welatiyên Ereb û çekdaran di encama wê teqînê de jiyana xwe ji dest dane. Di nav wan de zarokek û jinek jî hebû. Lê ta niha nav û nasnameya wan nehatine xuyakirin û eger heye hejmara wan bilindtir bibe ji ber ku rewşa hin ji birîndaran giran e. Teqîna bajarê Efrînê ta niha tu aliyekî li xwe negirtiye. Lê di her dem û demekê de teqînên bi vî awahî rû didin. Di encama wan teqînan de welatiyên sivîl û erebên ku li Efrînê hatine bicihkirin dibine qurbanî. Beşek ji wan teqînan grûpên bi ser PYD ve wekû Odeya Hêrsa Zeytûnê li xwe digirin û welatiyên Efrînê dibêjin ku piraniya teqînan wekû tolhildaneke nakokiyên di navbera grûpên çekdar bi xwe de têne encamdan. Di berdewamiya zincîra teqînan de li bajar û bajarokên Rojavayê Kurdistanê de li bajarokekî ser bi bajarê Hesekê ve motorsîkleke bombekirî teqiya û di encamê de birîndar ketin. Doh li bajarokê Mergeda yê bi ser bajarê Hesekê ve motorsikleke bombekirî li cadeya giştî teqiya û di encamê de sê welatî birîndar bûn û ji bo nexweşxaneyan hatin veguhestin. Li gorî zanyariyan heta niha tu aliyek ew teqîn li xwe negirtiye ku di dema dawiyê de rêjeya teqîna otombîl û motorsîklan yên bombekirî li deverên di bin kontrola PYD'ê de zêde bûye. Li navenda bajarê Hesekê, Rojavayê Kurdistanê sê teqîn rû dan, di encamê de hin welatî birîndar bûn û ziyanên madî hatin tomarkirin. Li navenda bajarê Hesekê yê Rojavayê Kurdistanê sê teqînên cuda çêbûn û hin welatiyên sivîl bûne qurbanî û birîndar bûn û her wiha ziyanên madî jî hatin tomarkirin. Li gor malpera Partiya Demokrata Kurdistan Sûriyê ragihandiye ku teqîna yekem li taxa Salihiyê yê Hesekê li diwara Meşheme çêbû ku ew teqîn di riya teqîna matoreke bombrêjkirî bû. Ji aliyê xwe ve ragihandina Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Sûriyê li ser torên civakî belav kiriye ku her sê teqîn di rêya matorên bombrêjkirî bû ku teqîn li taxên Salihiyê û Til Hecer û taxa Kilasê bû. Ji derê xwe cihê tekez kirin ku navbera wan teqînan de derdora nêv demijmêrî hebû û di encamê de hin welatî birîndar bûn û ji bo nexweşxaneyê hatin veguhestin. Heman jêderan dane xuyakirin ku hejmarek ji dukan û malên welatiyan yên nêzîkî bûyerê rastî ziyanên madî hatin. Li aliyekî din ragihandina ser bi PYD ve eşkere kir ku endamekî ji asayîşa PYD di encama yek ji teqînan de birîndar bû. Ta niha tu aliyekî her sê teqîn li xwe negirtiye. Lê tu zanyariyên zêdetir jî nehatine eşkerekirin û tevî ji navbirina rêxistina DAIŞ ya terorîst hîn jî di rêya şanên xwe yên veşartî teqînan li Sûriyê û Rojavayê Kurdistanê encam didin. Li Efrîna Rojavayê Kurdistanê di encama teqîna mayîneke çandî de zarokekî Kurd şehîd bû. Jêderek taybet ji Efrînê ji Arkê re ragihand ku doh zarokê bi navê Nîhad Hemûd Hemîd Di encama teqîna mayîneke çandî de li ser riya Basûtê jiyana xwe ji dest da. Ji derê her wiha da zanîn ku dema Nîhat Hemûd Hemîd hewl dida berê xwe bide zeviyên xwe yên çandiniyê mayîn teqiya û jiyana xwe ji dest da. Nîhat Hemûd Hemîd ji gundê Gurzîlê ye û temenê wî 16 salî ye. Ji destpêka şerê Efrînê û heta niha bi dehan welatî bûne qurbaniya teqîna mayînên PYD û grûpên çekdar. Şandeyê Navdewletî ji bo Sûriyeyê Gêri Bidirson ragihand ku di demeke nêzîk de dê lihevkirinek ji bo avakirina Komîteya Destûrî ya Sûriyê wê were encamdan. Şandeyên Navdewletî ji bo Sûriyê Gêr Bêdirson ragihand ku di demeke nêzîk de dê lihevkirinek ji bo avakirina Komîteya Destûrî ya Sûrî were encamdan. Bêdirson di çarçoveya seredana xwe bo Şamê û hevdîtin bi Wezîrê Derveyê Rejêmê Welîd El Muelim ji bo rojnamevanan duh got, di demeke nêzîk de wê pêşketinek di Komîteya Destûrî de were encamdan û got di baweriya wî de ew ji bo gihiştin bo lihevkirinê derbarê avakirina Komîteya Destûrî gelekî nêzîk in. Pederson her wiha got ku wan bi rejêma Sûriyê re rewşa Idlibê gengeşe kiriye û ew hêvîdar in ku rêkeftina Tirkî-Rûsî. Di vî warî de vegere bi cî kirinê. Her wiha avakirina Komîteya Berhevkirina Destûra Sûriyê û mîkanîzm û pêngavê karê wê komîteyê jî hatin gengeşekirin. Her di vê derbarê de ajansa Sputnik ya Rûsî li ser zarên jêderê xwe dibêje Pederson piştî seredana xwe ji bo Beyrût û Moskowê berê xwe daye Şamê û ew yek tê wateya ku li jêr fişarekê hatiye û bi taybet piştî tevlîhevî û têkdana rewşa Idlibê. Komîteya Destûrî ya Sûrî ji sê beşan pêk tê, beşê rejêmê û beşê opozisyonê û beşê civaka sivîl ku ji aliyê Netewên Yekgirtî ve tê destnîşankirin. Û ji bo avakirina komîteyê car caran behsa nakokiyan li ser hin navên ku wê bibine endamên wê komîteyê tê kirin. Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê jî cihê xwe di nava wê komîteyê de digire. Serkirdeyekî Hevpeymaniya Niştîmanî ya Opozisyona Sûriyê daxwaza belgekirina tawanên ku li ser destê çekdarên Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD têne encamdan kir. Serkirdeyekî Hevpeymaniya Niştîmanî ya Opozisyona Sûriyê daxwaza belgekirina tawanên ku li ser destê çekdarên Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD têne encamdan kir. Yasir El Ferhan endamê Desteya Siyasî ya Hevpeymaniya Opozisyonê di daxuyaniyeke rojnamevanî de behsa giringiya belgekirina tawanên ku li ser destê rejîma Esed û hevpeymanên wê serbarî tawanên ku li ser destê PYD'ê li dijî sivîlan têne encamdan kir. El Ferhan her wiha got ku hevkariyeka bilind navbera mêlîsan û rejîma Esed de heye û got ku rejîmê piştevaniya wan mêlîsan bi pere û çekan kir. Her wiha hin navçe bi temamî Di nav de dezgeh jî hebûn radestî wan kir. Ew yek jî wekû desthilateka bi wekalet ji bo binpêkirina şoreşê û daxwazkarên azadiyê û demokrasiyê. Di vê dema dawî de behsa hewlên tevlîkirina PYD'ê bo opozisyona Sûriyê ji bo amadebûna wê di nava danûstandinên Sûriyê de tê kirin. Di vî derbarî de jî endamê Komîteya Siyasî ya Partiya Yeketiya Kurdistanê Sûriya Fuad Elîko got, ku heta ku PYD di nava opozisyonê de were pejirandin, divê PYD hin bingavên û nerîn û helwêst û kiryarên xwe derbarê Encûmena Niştîmaniya Kurdî li Sûriyê û opozisyonê biguhore. Di wî demî de ENKS dikare rolekî ji bo guhartina nerîn û helwêsta hevpeymaniya opozisyonê li ser PYDê bilîze. Ev demek e û behsa destpêşxeriyeke Ferensî ji bo nêzîkkirinekê navbera Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê û Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD tê kirin. Lê di van rojên dawiyê de daxuyanîne cuda cuda derbarî wê destpêşxeriyê derketin. Ev demek e behsa destpêşxeriyeke Fransî ji bo nêzîkkirinekê navbera Encûmena Niştîmanî ya Kurdî li Sûriyê û Partiya Yekîtiya Demokratîk, PYD, tê kirin. Lê di van rojên dawiyê de daxuyaniyên cuda cuda derbarê wê destpêşxeriyê derketine. Pêngava yekem ji bo destpêşxeriya Fransî ew e ku atmosfereke xweş ji bo avakirina baweriyê navbera her du aliyan de were encamdan, lê li gorî daxuyaniyan ku ta niha tu pêngav nehatine avêtin. Serkirdeyê Tevgera Civaka Demokratîk Tevdem ya ser bi PYD'ê ve Aldar Xelîl beriya çend rojan di daxuyaniyeke rojnamevanî de got ku Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Sûriyeyê lîsteyeke ne rast derbarê girtiyên di zîndanên PYD'ê de radestî aliyên navdewletî dike. Li gorî Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Sûriyê ku yek ji xalên avakirina baweriyê serbestberdana girtiyan e. Di vê derbarê de jî Beşar Emîn endamê Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ji ARKê re got ku wan lîsteyek bi navê 12 girtiyan radestî PYD'ê di çarçoveya destpêşxeriya Fransî de kiriye. Lê ta niha PYD'ê tu girtî serbest bernedane û ti bêngav ji bo avakirina baweriyê neavêtine. Her li ser vê babetê doh jî Fuad Elîko endamê Komîta Siyasî ya Partiya Yekîtiya Kurdistanî li Sûriyê di dema beşdariya xwe di bulteneke ARKê de got ku Aldar Xelîl bi van daxuyaniyên xwe tunekirin û jinavbirina destpêşxeriya Fransî ragihand û got ew dê wê helwesta xwe ji bo Fransiyan jî veguhêze. Belê temaşevanên hêja ez ê vegerim ser mijara berdewamiya zincîra teqînan li seranserî Rojavayê Kurdistanê bi taybetî li deverên di bin kontrola PYD'ê de. Niha jî şirovekarê siyasî Şêro Sifûk tevlî me dibe. Dem baş birêz Şêro, îro li Efrîna Rojavayê Kurdistanê û li bajarê Hesekê zincîrek teqîn hat encamdan. Li gorî nerîna te encamdana teqînan çi wateyê didin? Belê roj baş, ez spasiya we dikim ji bo vê derfeta hanê. Berî her tiştî ez sersaxiyê ji malbatên birîndaran dixwazim ê li Hesekê yê li Qamişloyê û ê berî ana ku çêbûne. Ez dixwazim di riya we re jî pîrozbahiyê li miletê Kurd bikim li ser bijartina van gencan ji bo hikûmeta Başûrê Kurdistanê. Encama van teqînan bi rastî gerek mero li gelek tiştan vegere. Yek ji wan tiştan berdana DAIŞan mero bîne bîra xwe. Ew DAIŞên ku PYD'ê ew berdan berî ana gelo çima ew berdan ji bo çi bû, çi du wênad hebû ewqas DAIŞ hatin berdan. Ew ê ku hatin naskirin hatin berdan bi seda bûn. Ê ku bêyî xelkê û bêyî ragihandina hatine berdan Xwedê zane bê çiqas ji wana hene û a din jî em dikarin kampa Holê jî bînin bi bîr bînin ji bo miletê xwe. Ew jî sedemek ji wan sedema yê ku tije DAIŞ in îro ro destê kesî li ser tune rast dibêjin dorpêçkirî lê ew jî ne gelekî dirust e. Ew jî wek bombeyekê yê di hundirê başûr Rojavayê Kurdistanê de kengî bê ew kesê ku di hundirê holê de ji xwe bengehîna wana di bajarê Hesekê de pir e, kare biteqê, DAIŞ tê di pir in, xortê wan tê di pir in, zilamê wan tê di pir in, Baş e heta birêz pîrekê wan Şêro, jî şervan birêz in tê Şêro de. Kerem. Mebest ji encamdana teqînan, teqînên bi vî rengî li Rojavayê Kurdistanê û bi taybetî li deverên yan jî li navçeyên bin kontrola PYD'ê de û her wiha belavbûna metirsiyê di nava xelkê de li gorî nerîna te çi derencam jê re hene? Eger em behsa Efrîna Rojavayê Kurdistanê bikin wekû di nûçeya me dihat li Efrînê zincîrek teqîn hat encamdan, îro li bajarê Hesekê sê teqîn hatin encam, beriya bîstekê jî teqînek li taxa Wista li bajarê Qamişlo hate encamdan. Li gorî nerîna te çi derencam ji van teqînan heye? Encam ji van teqînan bi rastî tenê yek jê tirsa miletê. Milet divê ji van encaman bitirsê, ji van teqînan bitirsê, bêjê xeter, metirsî heyî li ser Rojavayê Kurdistanê, divê milet hemû devê xwe bigirî. Yek jê ev e, a din jî ji bona ew dexta ku ana li ser PYD'ê tê kirin li ser xweseriya demokratî a ku tê kirin bi Bi helwesta Fransayê dibînin tiştek li ber wana nemayî. Van tiştan bi kar tînin, dixwazin ku gi milet devî wî bê girtin him ji aliyê helwesta Fransayê de û ji aliyê ku milet dawa tiştekî li mafekî li vana bike ku gi yekrêziya Kurdan çêbibe, Kurd bigên hev. Mesela ew Encûmena Niştîmanî li hevdû bikin. Bi rastî ji bo van tiştan wê ev teqîn gelek çêbibin ku tirsî têkeve dest dilê vî miletê hanê de ku xelk Baş kesek. baş pirsek di vir de heye yanî ji ber çi Partiya Yekîtiya Demokratîk, PYD, nikar ewlehiya navçeyên di bin kontrola xwe de biparêze bi taybetî can û mal û milkên welatiyan yanî li deverên di bin kontrola xwe de çi li bajarê Hesekê be yan jî li bajarê Qamişlo be û hin navçeyên din yên bi ser bajarê Hesekê, devera Cizîrê bi giştî. Ji ber çi Ev nikare? rêxistinahanê ti carî, ti carî ev rêxistinahanê li dîrokayê vegere ji roja çêbûyî ji berî 40 sal ya xwe de heta roja weke îro ew di di aştiyane de nikare jiyan bike. Di aşitiyane de jiyan bike dawiya wê tê berê serokê wan bi xwe gotiye kengî xwîn bisekine Rê ew partiya me jî û ew rêxistina me jî wê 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 bisekine. Ji bo vê yekê divê tim xwîn hebe, divê tim şer hebe, divê tim tirs hebe, divê tim eşkence hebe li ser milet û ji bo milet ku ge ev rêxistina hanê li ser xwe bimîne. Ev ev tiştana tên ziman û a din jî rejîma Sûriyê jî dixwaze van tiştan bide xwanêkirin. Ge ev teqînana çiqas çêdibin ji bo milet li wan ew bikî milet him bitirsi jî him milet bihêli ji ber ev çiqas bimîne dûrî Encûmena Niştîmanî dûrî meselên netewî wê wê pir wê wê çaxê gelekî nêzîkî dewleta Sûriyê bimînin wê di bin kontrola wê dimînin. Bi rastî ev tiştana di nav her du ka jî tê wek dibêje Plankirin hayê wan ji gelek tiştan hene û bi rastî yanî hewaciz wek em dibêjin hewacizê wana li li deverên kurdî tev dibûne ereb jî. Dewra xwe van hewacida nema xweşik dilîze kesan bigire, kesan kontrol bike. Baş birêz Sfûk ez dixwazim tu li gel min bimînin ha jî bi awayekî zindî zê biçim cem peyamnêrê me Dara Ebdo niha jî ji bajarê Hesekê bi awayekî zindî tevlî me dibe ji bo wergirtina dawî zanyarî li ser encamdana her sî teqînên ku îro li bajarê Hesekê hatin encamdan wê dawî zanyariyan bide me. Dem baş Dara eger tu zanyariyên zêdetir û yên nû derbarî her sî teqînên ku li bajarê Hesekê hatin encamdan tu bide me. Kengî ew teqîn hatin encamdan û li kû derê, li kîjan tax û deverê? Temam. Destpêkê teqîna her du teqînê ewil li Li taxa Salihiyê bûn, taxa ji ser cada a mezin, taxa hemberî em bêjin kargeha a Rojava. Kargeha Rojava wek dibê meşxela a ku çeka didirû. Hemberî wê çêbûbû di orta di otombîlên ê Qesedê bûn, di orta motor di orta her du Her du otombîla de hate tefcîrkirin. Gava di orta her du yanî ew em bêjin bandora xwe li her du otombîla ne tenê kir. Yanî em dikarin bêjin ev zerera wê negiha welatiya û negihan xwediyê dikanê ew cadê. Ji ber em çûn li ser sekinîn jî me ji xwediyê meşxelê re ji derdorê me got ti tiştek gîha we yanî got na. Yanî cîkî dihat tevjîrkirin cîkî di orta her du otombîla de. A din nêzîkî wê yanî em dikarin bêjin dor Belkî du sed gav hebû, ew jî li taxa Salihiyê bû. Ew jî hate teqîn, mitorê ê di dûlab ew hat teqîn, ew jî encam tunebûn. Lê piştî wê li taxa Kelasê, li taxa Kelasê jî yek hat tefcîrkirin. Encamê wê birîn birîn hebûn, encamê wê birîn di di Kesên esayîş û jinek jî jinek jî gor gijmer malûmat hatin ew jî wek birînên sivik bûn ji teqîna gol kelasê çêbû ev a kelasê piştî wan çêbûn. Baş yanî li taxa Salihiyê ew herdu teqînên ku hatin rûdan ziyan bi tenê madî bûn ya ku li kelasê hate encamdan birîndar hebûn. Baş. Birîndar. Baş. Heta niha tu aliyek encamdan yan jî pêkanîna wan teqînan xwe girtiye yan heta niha nehatiye diyarkirin ku ew teqîn ji aliyê kê ve hatiye pêkanîn? Na, ti ti yanî ti kesî xwe nekiriye, ti cîhetekê xwe nekiriye mesûla van mesûlê vên van teqînê ku li Hesekê çêdibin. Yanî ev cara yekemîn e ku sê mitor, sê tefcîr Di eynî wextê de, di eynî demê de li bajarê Hesekê çêdibin. Baş e, helbet piştî encamdana zincîra teqînan li bajarê Hesekê, metirsî di nava xelkê de peyda bû yan jî belav bû. Eger tu ji me re behsa metirsiya ku di nav xelkê de peyda bû, xelk çi dibêjin, çi dibêjin piştî ku ew teqîn hatin encamdan, rewş bi tevahî li bajarê Hesekê niha çawa ye? Rewş aram e, cêgîr e yan jî hîn tevlîhevî heye, hîn jî metirsî heye? Bi rastî yanî em rewşa bajarê Hesekê bi rastî aramiya wê di çi xuya dike û gavak em dibînin xelkê bajar van avaya çêdikin, karê xwe dikin, tîcareta xwe dikin, tîcareta xwe tiştê aborî gava gi teqîn çêdibin bi rastî metirsînek çêdibe yanî Metirsînek çêdibe ku dîsa yanî xelayê DAIŞ vegerin, ew bî meselen wek dibêje ew birîna a ku 15 Adarê 2015 Newroza 2015 dîsa vegere, teqîna ku li hemberî firna Hesekê dîsa vegere. Ev metirsîna hanê bi rastî yanî him karê aborî dirawestîne û him metirsînekê di nav xelkê de çêdike. Ê lê tişta baş û te encam wek dibêje ki rih kesek ne nebû di haya ê van teqîna. Ê metirsîn heye. Gelkî metirsîn hey gava ji teqîna. Yanî xelkê îca newêrin derkevin herin sûka vir duê de. Yanî niha liv û tevger hatiye rawestandin, xelk nema dikarin çûn û hatinê bikin. Xwedê yanî liv gelkî kêm bûye, gelkî kêm bûye. Hemberî wê yanî xelkê ji van mitora ditirsin, mitorê ê di dûlab yanî bêhtirîn ew yanî teqîna çêdikin. Baş, Dara bes pirsa min ê dawî ji te re ew e, Ew aliyê berpirs li Rojavayê Kurdistanê PYD piştî encamdana zincîra teqînan tu daxuyanî derxist, bersiva wê çi bû? Behsa van teqînan kir? Yanî adeten adeten mesela bersiv çawa ye adeten bersiv yanî teftîş çêdibe li ser seytara li ser hacizê leşkerî Yanî tekez dikin li ser van mitorê di dûlab. Yanî ev li nasnameyê wan dinerin ka gelo ji vir ê ne ji vir ê. Yanî bêhtirîn li ser van mitora adeten tekez dibe, haletek istinfar çêdibe. Li ser van mitora, li ser hewaciza bêhtir evaya demê teqîna de bêhtir evaya bersiva wê ev e. Belê gelek spas ji bo nûçegihanê me Dara Ebdo ji bajarê Hesekê bi awayekî zindî tu li gel me bû zor spas ji bo zanyariyên te. Niha jî careke din zêva gerim cem mêvanê xwe Şêroz Fûk şirovekarê siyasî bo ku em mijara berdewamiya zincîra teqînan li seranserê Rojavayê Kurdistanê bi taybetî li navçeyên di bin destê PYD'ê de guftûgo bikin. Careke din dem baş Şêro. Beriya demekê mal û milkên welatiyan dihat şewitandin niha jî canê welatiyan bûye Qurbaniya teqînan yanî ev belavbûna nearamiya di bin yan jî li navçeyên di bin kontrola PYD'ê de çi mebest jê heye? Belê divê em Mihemed Teleb Hîlal ji bîr nekin. Mihemed Teleb Hîlal xwestekên wî ji 12 xalên wî na ez bawer im heta roja wek îro deh xalên wî pêk hatine. Yek ji wana reva miletê, milet bihecire, milet dûrî xaka xwe bikeve. Bi rastî heta aneka ew ew pêk anîne. Encam yek ji wana ev miletê hanê koçber bibe vî welatî berdê. Yek ji wan şewitandinê van zeviyan jî yek ji wê ew bû ku milet bêçar bimîne, Çara wî tenê di revê de bê goberî berra dû gepa devê xwe de. Bi rastî ev encamê van teqîna ji yek ji wana yî şewitandina zeviyan dûra teqîn dûra divê milet têkeve nema çare nemîne. Her kes nema nema kes wêribê layê wî ji derve be, qîza wî ji derve be, zarokê wî ji derve be. Wê milet tim di ditirsê û û zehmetiyê de jiyan bike. Wekana nûçegîhandê we jî Anî ziman mesela ev mîtora na bûne problemek gelkî mezin. Welatê me tije ev mîtor in. Ev milet gelkî têke wek di bin rabê de jiyan bike. Çi mîtorê bibîne dengê mîtor bike ew bike. Yanî wê jiyana milet xelel têkeve ye. Bi rastî Yek ji wan encaman ku ev miletê hanê koçber bibe divê vî welatî berdê. Divê negê çareseriyê, divê çareserî nemîne. Kengî çareserî giya çareserî wextê ku dewletê navnetewî çareserîk ji vî welatî re dîtin, wê çaxê Kurd di wê navê tune ne, wê tenê dîsa Ereb destê xwe deynin ser wan deveran ji ber Ereb wê bimînin, Ereb dimînin, Ereb pir bûne, Ereb ji xelkê me pirtir bûne. Weko me destpêkê de ameje pê kir, piraniya Teqînên ku li Rojavayê Kurdistanê têne encamdan li navçeyên di bin kontrola PYD'ê de ne. Eger PYD nikare yan jî nikaribe navçeyên di bin destê xwe de biparêze, pêwîst e PYD çi bike li gorî nerîna te? PYD di gor nerîna min yanî a durist, nerîna durist a durist gerek tiştekî wek dibêje mezarlik şer'î heyî jê rê karê destê xwe bavêje Encûmena Niştimanî Kurdî wextê ku nikaribe em wilo dibêjin meselen yanî wextê ku tu nikaribe tê destê xwe bide Encûmena Niştimanî a Kurdî li Sûriyê pêşmergê me hene, leşkerê me hene, xortên me gelek li derve hene, bendî şer'iyetê ne ew kesên ku li Tirkiyê ne, li Kurdistanê ne. Wextê ku pêşmerge vegerin û Encûmena Niştimanî bi awakî fermî, bi awakî şer'î qanûnî vegere wê gelek helbet lê vegerin wê wê çaxê Meselê aramiyê, meselê emnî wê wê gelekî milet destê xwe bide hev wê vegere ew tirsa han namîne. Ev em dibêjin wextê ku bixwaze, wextê ku gi tiştê ana çê dibe dike diyar ew naxwaze, ew kari van tişta bike, kari şer'iyetê bîne. Kare destê xwe bide birê xwe, kare destê xwe bide Encumena Niştimanî, kare destê xwe bide Pêşmerge, kare xîtaek şer'î ji vî welatê hanê re çêke. Lê ew ev tiştê ku ana tê kirin bi rastî di nerîna min de ev tiştê ku dike tiştekî berê jêr haziriyê dike, amedeyê dike, ew tiştekî bi hişmendî van tişta dike. Dixwaze ku çi çareserî ji vî Xaka hanê re nemîne, ji ber ku em tev dizanin ev ev rêxistina hanê mebesta wê jê çi ye û çi ji vê xakê dixwaze, çi ji miletê Kurd dixwaze, dixwaze miletê Kurd li vê rekê wek berî ana me anî ziman ew hatine heya ana tê xwanêkirin, gor ku din xwanêkirin wesêtiyê Mihemed Teleb Hîlal bi kar tînin. Yana ev Amerîka û Fransa û dinya giştik destê xwe dayî wan dibêjî destê xwe têxin destê hev de bibin tiştek ji xwe di vî welatî de çima qebûl nakin? Baş. Kerem e. Heta niha siyaseta girtin, revandin, binçavkirin, kuştin, leşkeriya neçarî, leşkerkirina zarokan ji bo leşkeriya neçarî, her wiha wergirtina fidyê li seranserê Rojavayê Kurdistanê ji aliyê PYD'ê ve berdewam e. Eger Teqîn jî li deverê zêde bibin. Li gorî narîna te rewş berev çi eqarekê ve wê biçe? Rewş ji ber xerabiyê diçe. Rewş berê xerab bûye. Rewş ana wek te anî ziman şewitandina zeviyan te anî ziman. Ew jî ana ev tiştê ku teqînê ku ana çêdibin li ser milet û dîsa jî li ser zêde dikin eskeriyane çar, girtina xelkê, Derîba davên ser xelkê qewanîn na derdixînin tenê mebest jê koçberiya vî miletî yê. A din jî min dixwest ez bînim ziman li ser mesela Sûriyê ev jî yek ji wan xala yê ji ber Amerîka û Rûsyayê û Îsraîlê li ser Sûriyê li hev kirine Ew dixwazin çi kesê ku gi destê Îranê digê wan kesan wek wê rojê berî heftî û nîvekê yê berî 20 rojan wilo yê kêmtir zêdetir dabitekî gelkî mezin hatî kuştin. Do pêr dîsa çar dibatin mezin ê ku gi hevalê Îranê ni di hundirê Sûriyê de hatine guhertin. Elî Memlûk îsal çend sal windayî bû. Ne hevalê Îranyayî hatî bûyî cîgerê serokê Sûriyê. Ji ber van tiştan yanî pirsa Sûriyê, pirsgirêka Sûriyê li ber dawî û dire. Ji bo van tiştan evana jî dixwazin ku Kurd negên ti mafî di wê navê de ji bo Yekîtiya Jinên Kurdistan Sûriye xuleke tunekirina nexwendewariyê li bajarê Qamişlo yê Rojavayê Kurdistanê vekir. Tê de hejmarek jin beşdar kirine. Li gorî rûpela fermî ya Yekîtiya Jinên Kurdistan Sûriya li ser torên civakî belav kiriye ku doh yekem roj ji xula tunekirina nexwendewariyê dest pê kiriye. Xula ku ji aliyê Yekîtiya Jinên Kurdistan Sûriye ve hatiye vekirin di warê bihêzkirina nivîsandin, xwendin, û tîpan û rêzmanên zimanê erebî ne. Di yekem roja xulê de mamosteya pêşkêşkar Se'diyê Îbrahîm wekû pênasiyekê navbera jinên beşdar de pêk anî û bi kurtahî behsa xulê û çawaniya birêveçûna wê kir. Derbarê rewşa Sûriyê jî berdevkê Serokatiya Tirkiyê bi şandeyê taybetê Serokê Rûsyê re li paytexta Tirkiyê civiya û dawîn pêşhateyên rewşa Sûriyê giftugo kirin. Doh çarşemê li Enqera paytexta Tirkiyê Îbrahîm Kalin, berdevkê Serokatiya Tirkiyê û Alexander Lavrentî ve şandeyê taybetê Serokê Rûsyê civînek encam dan. Di civînê de her du aliyan bi hûrgulî dawîn pêşhateyên rewşa Sûriyê Bi taybetî rewşa bajarê Idlibê û rêkeftina derbarê Idlibê ya ku navbera her du welatan de hatiye emzekirin. Her wiha avakirina Komîteya Destûrî ya Sûriyê û dema ragihandina wê guftûgo kirin. Her wiha di wê civînê de Kalin û Lavrentî ve behsa jinavbirina terorê li tevaya Sûriyê, her wiha behsa navçeya aram jî hate kirin. Her wiha her du alî tekezî li ser yekparçebûna xaka Sûriyê û dîtina çareseriyeke siyasî ji bo bidawîanîna krîza Sûriyê di zûtirîn dem de û dubare avakirina Sûriyê û hin mijarên din yên girêdayî bi Sûriyê kirin. Medyayên Îsraîlî ragihandin ku li bajarê Bokamal yê bi ser bajarê Dêra Zorê ve welatê Îranê navendeke serkirdayetiyê ji bo armanckirina bingehên Amerîkî û Îsraîlî Sûriyê ava kiriye. Malpera Dîpka ya Îsraîlî li ser zarê jêderên leşkerî Îsraîlî veguhest ku bi armanca pêkanîna êrîşan li ser bingehên Amerîkî û Îsraîlî li Sûriyê, Îran navendeke serkirdayetiyê. li bajarê Bokamalê li ser sînorê navbera Sûriye û Iraqê de ava kiriye û got ku ew navend niha di bin çavdêriya Amerîka û Îsraîlê de ye. Heman malperê da xuyakirin ku ji bo vê mebestê Îran hejmareke dibistan û nexweşxaneyên weyrankirî ji bo embarkirina çekan kar aniye. Li heman bajarî serbarî avakirina bircekî peywendiyan li navenda bajêr ew jî ji bo başkirina peywendiyan navbera yekîneyên alîgir ji Îranê re. Balafirên şerkerê yên Rûsî du caran navenda berevaniya sivîl li bajarê Xan Şêxûn li gundewarê Idlibê kira armanc. Di encamê de hejmarek xwebexş bûne qurbanî. Bêhtir pê zanîn di vê raportê de. Navenda Berevaniya Sivîl ragihand ku berbanga îro balafirên şerker yên Rûsî bi çend operasyoneke asmanî navenda Berevaniya Sivîl li bajarê Xan Şîxûn li başûrê gundewarê Idlibê kire armanc û di encamê de ziyanên madî mezin gihîştine navendê û alavên di nava wê de, hevdemî berdewamiya Rûsya di armanckirina karmendên Berevaniya Sivîl de. Her li gorî heman jêdaran dane xuyakirin ku piştî encamdana êrîşa yekem li ser navenda berevaniya sivîl, car din balafirên Rûsî yên şerker heman navend bombebaran kirin, da ku bi armanca gihiştina ziyanên madî mezin li ser heman navendê û rûdana ziyanên canî bêhtir. Navenda navhatî her wiha da zanîn ku 26 ê meha borî de di encama pêkanîna êrîşan li ser bajarê Xan Şîxûn ji aliyê rejîma Esed û Rûsya, Du xwebexşên ji Kumsipiyan an ku karmendên berevaniya sivîl hatin kuştin, serbarî birîndarbûna hejmarek xwebexşên din di wê êrîşê de. Rêxistina Kumsipiyan di daxuyaniyeke xwe de pêş demekê belav kiribû, tê de ragihandibû ku çekdarên rejîma Esed û Rûsya siyaseta xwe di derbarê armanckirina welatiyên sivîl û jêrxaneyan de li bakurê Sûriyê berdewam in. Heman rêxistinê di daxuyaniya xwe de Armanckirina bi mebest ji aliyê rejîma Esed ji aliyekî û balafirên şerker yên Rûsî ji aliyekî din ve li dijî sivîl û karmendên di warê mirovahî de bi tundî şermezar kir û daxwaz ji civaka navdewletî û aliyên bi bandor kir ku dest bi vekolînan di zûtirîn dem de derbarê encamdana êrîşên li ser deverên cuda cuda li bakurê Sûriyeyê bikin û destwerdanê bikin ji bo rawestandina van êrîşên tund. Ji aliyê xwe ve ji Yekîtiya Ewropayê Di daxuyaniya xwe de metirsiya xwe derbarê berdewamiya rejîma Esed û Rûsya di armanckirina deverên li bakurê Sûriyê û bi taybetî bajarê Idlibê û gundewarên wê û dibistan û nexweşxane û navendên tenduristiyê derbirand û daxwaza rawestandina wan êrîşan di zûtirîn dem de kir. Ajansa Reuters ya nûçeyan eşkere kir ku rêxistina qedexekirina çekên kîmawî wê dest bi vekolînên nû ji bo destnîşankirina tawanbarên di ber encamdana êrîşên kîmawî li Sûriyê de bike. Li gorî heman ajansê daye xuyakirin ku rêxistina qedexekirina çekên kîmawî tîmek nû ji bo destpêkirina vekolînan derbarî êrîşên kîmawî yên ku li Sûriyê hatine encamdan bi taybetî êrîşa li ser bajarê Duma li gundewarê Şamê destnîşan kiriye. Bê ku tu hûrgiliyan derbarî dema encamdana wan vekolînên nû û mîkanîzmên wê diyar bike. Di meha borî de rêxistina qedexekirina çekên kîmawî ragihandibû ku tîmek nû ya taybet bi destnîşankirina tawanbarên êrîşên kîmawî li Sûriyê wê dest bi karê xwe bike û vekolînan derbarî ew 8 êrîşên kîmawî yên ku li Sûriyê hatine encamdan bi taybetî êrîşa kîmawî ya li ser bajarê Duma li gundewarê Şamê wê encam bide. Mîxaîl Bogdanov, cîgirê Wezîrê Derve yê Rûsyê dibêje, demê danûstandinên Astana destnîşan bûye û ameje bi nêzîkbûna lihevkirinekê derbarî avakirina Komîteya Destûrî ya Sûriyê dike. Cîgirê Wezîrê Derve ya Rûsyê demê danûstandinên Nûr Sultan 13 ango Asîtana derbarê Sûriyê û avakirina Komîteya Destûrî ragihand. Mîxaîl Bogdanov di lêdwaneke xwe bi ajansa Sputnik a Rûsî re doh roja Çarşembê got ku demê danûstandinê Asîtana yê bê destnîşan û li hev kiriya ji aliyê hemû aliyê peywendîdar yên beşdar. Ew jî her du rojê yek û do ji Tebaxa bê li Nûr Sultan ango Asîtana paytexta Kazaxistanê. Bogdanov amaje bi nêzîkbûna lihevkirinê li ser Komîta Destûrî kir û got ku raman û planna destnîşankirî hene ku wê derfetê veke ji bo lihevkirineke rasteqîne li ser avakirina Komîteya Destûrî Sûrî û got ku wan gelek pêşniyar bi nûnerê Netewên Yekgirtî bo Sûriyê Geir Pederson gengeşe kirina dema serdana wî bo Mosko. Her di vê derbarê de duh berdevkê fermî yê Serokatiya Tirkiya Îbrahîm Kalin pêşwazî li nûnerê Serokê Rûsya bo Sûriyê Alexander Lavrentiev kir û dawîn pêşhate li Sûriyê û rewşa Idlibê, navçeya Aram û avakirina komîta destûrî û demê wê babetê gengeşeyê her du aliyan bûn. Derveya Rûsya jî daxuyaniyek derxistbû û gotibû ku roja sêşemba borî jî şandek Rûsî û Îranî li Tehranê li hev civiyana û proseya avakirin û pêkanîna komîta destûrî Sûrî û vegera penaberên Sûriyê gengeşe kirina û li ser berdewamiya peywendiyan ji bo dozên herêmî û navdewletî li gor forma Astana li hev kirina. Ji aliyê xwe ve jî Geir Pederson di çarçoveya serdana xwe bo Sûriyê û hevdîtina wî bi Welîd El Muelim, wezîrê derveya rejêmê re ji rojnamevanan re eşkere kir ku di demeke nêzîk de wê pêşketinek di komîta destûrî de were encamdan û ew nêzîkî lihevkirinekê derbarê komîta destûrî bûne. Gera duwazdehan û ya dawî ji danûstandinên Esîtana rojên 25 û 26 ê meha Nîsana borî hatibû lidarxistin û tê de tu serkeftin di nêzîkbûna nerînan de navbera her du aliyên nakok, rejêma Esed, opozisyona Sûriyê derbarê komîta destûrî nehat encamdan. Li bajarê Hesekê Rojavayê Kurdistanê welatiyên ku tûşî nexweşiyên gurçikan bûne rastî astengiyan tên û dibêjin nexweşxaneyên taybet bi şiştina gurçikan gelekê masiyên wan hene û amêrên nexweşxaneyan gelekî kevn in. Ez nexweşê gurçka me. Pirsgirêkê me pir in. Derman tune yê, cîhaz xerabe ne. Şûştina me sê saetê, kêmî sê saeta yê. Me bi xwe gerek çar saet be. Yanî tinqeyê cem me çênabe. Em ji ser cîhaz radibin em gelkî te'ban in. Yanî şûştina dintê bi zor em diqedînin. Vê demê îja heftiya çû filter neman. Me me çû filter kerî bi 5500 î û heparîn em dikerin. Îro ez çûm filter bi 7000 a. Du roja 2000 lê zêde kirin. Û em nikarin. Yanî me hê Heftiyê ez ê du cara bişom, 15,000 ji mir divên. Em nik gelkî giran in ser me. Em nikarin. 15,000 kufletê me heye. Em şeş kuflet in. Ez betal im. Nexweşin hene yek car nikarin. Yanî belkî ez piçkî ber xwe bidim, nexweşin hene yek car nikarin ber xwe bidin. Wez'ê me pir xerab e. Cîhaz xerabe ne. Misteşfa gişqirêjê, gemarê yanî halekî pir nexweş e. Xwedê textor heye, textor tên saet heşt û nîv neh carna tê. Textor tişt textor de nake ma textor wê çi bike? Yanî welat kêm in, cîhaz xerabe ne. Cîhazê me giş xerabe ne. Bîskê dişixule bîskê disekine, bîskê dişixule bîskê disekine. Cîhaz bi carekê de qedandin bi wan nabe. Belê temaşevanên birêz bi vê yekê em digihêjin dawiya nûçeyên xwe berî bi dawî hatinê careke din zê ser nûçeyan bi bîra we dibînin. Polîtbûreya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya pîrozbahî li Mesrûr Barzanî Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê kir. Zincîrek teqîn her du bajarên Efrîn û Hesekê hejandin di encamê de kuştî û birîndar ketin. Şandeyê Navdewletî ji bo Sûriyê dibêje, di demeke nêzîk de wê li hev kirin ji bo avakirina komîteya destûrî were kirin. Human Rights Watch daxwaza qerebûkirina qurbaniyên sivîl li Sûriyê ji hevpeymaniya navdewletî dike. Her şad û bextewar bin.